Li bernameyê Sekoyê Gencan a Slavtan lê bê. Min Şîpel Ferhat emro wekî endamê Rêxrawî Bazan Înstîtût legel tanim. Li bernameyekî tir û tewerekî tir sebaret be jîngeparêzî û jîngedostî. Ême lêre da bo man derdikevêt ke jîngeparêzî erkekî mirovane ye و her wiha deverî Barzanî ji mêjokey çenda sal e bi pakûxayînî mate bo ewey zîyatir jîngeyekî baştir û lebar man hebêt bo pêkewe jiyan ême etwanên zîyatir girîngî be jîngey xwe man bideyn li hemû rûykewe. Êstaş legel hindek hawreyan im basî zîyatir basî em babete dekeyn û be qûlî û be firawanî bas dekeyn. Xêr bên bo devera Barzan. Ez Rêber Saadullah, çalakvan û jîngeparêz devera Barzan. Evro em li gundê Bêdiyalîn devera Barzan. Serinca hingo dê rakêşîn bo babetekî gelek giring ke babetê jîngeparêziyê ye, jîngedostî ye û me divêtin vê jîngeparêzî, vê jîngedostiyê bibeyne derevey sinûrê devera Barzan û hemû Kurdistanê ve belav keyn. Li bernameyê Sekwa Genca di geme de bin bo giftûgirkirdin ser vê babetê. Êre deverî Barzan e. Ez mamosta Senar Şakir di Sekwa Genca digel we de me hemberî Çiyayê Şirînê û Kurê Horê di mabeyna gundê Mesîhiya û Bisilmana dê guftugoyê li ser pêkvejiyanê û jîngeparêziyê kên li devera Barzan digel me bin. Di bernameyê Sekoyê Gencan de silav li we bin. Ez Şilêr Behcet, çalakvan di barê jîngeparêzî û mafê afretan de. Em wekî afretên devera Barzan, kulturê pêkvejiyanê û jîngeparêziyê nîşa zarokên xwe dideyn. Silav, Sekoyê Gencan bi xêr bên bo devera Barzan. Ez Nasir Tahir, fotografer û vîdeografer. Pêwîst e mirov jîngedost û sirûştdost bîtin. Dubare bi xêr bên cemaet. Baş bin. Ehwaltan Cemaet xoşhal im ke dubare bi yektir şad bûynewe. Tarey em careman zor giring e. Bi rastî ewendeyê baz bikirêt natwanin heq bew babete bideyn. Belam sereta pêwîst e kesek bikeyn be pêşkeşkar. Pêtan çon e kak rêber bikeyne pêşkeşkar? Tiştekî zor cana. Kak rêber tu ray tu wergirî? Asaya zor spas. Sawa çi muşkile nîn. Zor spas. Bi xêr bên zor spas. Bernameyê Sekoyê Genca ev ê gerê li devera Barzan e. Li cihekê ye ku kaniya jîngeparêzî ye, kaniya pêkvejiyanê ye, kaniya şoreşêş e. Her wekû xanimî ji behs kirdey ew babetê em ser radwestîn, babetê gelek dewlemend in û bo jiyana nûkeş li komelgayê me zor zor pêwîst e û heta em şên bên metirsî şiyase mamoste Senar. Ewîş mewzûê jîngeparêzî ye. Wan bêjîn jîngedostiyê ji em bînîne digel da. Çunkî heme cara ez bêm jîngedostî baştir e jîngeparêziyê. Bo çunkî eger tu jîngedost bey otomatîken jînge pîs nakey. Di jîngedostî jî bey. Ca ez mamosta Senar em hez dikeyn hebû meş bû rengê bû meş ya pêwîst bîtin ku tu me behsê wê hindê bikê ka Ew felsefa jîngeparêziyê li ku serî helda devera Barzan? Çunkî min amaje pê kir kaniya jîngeparêziyê devera Barzan bû. Ew kengî bû û hokar çi bû? Eger bo me û bo cemaetê behs kir. Belê spas hevalan. Xoşhalîn vê ku bûne vedî hengû da. Jîngeparêzî li devera Barzanî ev ronî ye. Rast e. Li serdemê Şêx Ebdulselam Barzanî, Şêx Ehmed Barzanî. Ziyatır sedsala. Zor ziyatır sedsala. Sedsala belê. Berdekê binaxeyê bû vi miletey danay bi rêbazeka bû diyarî kidê li nav vê rêbaz de komelek mebadeyê tey ke jîngeparêzî êkêke li wan mebada. Rast e. Îca em dê ev rû ziyatır li se jîngeparêziyê guftûgo keyn. Ku ev jîngeparêziyê li serdemê Şêx Ebdulselam Barzanî û Şêx Ehmed Barzanî heta cêbecêkirinê li serdemê General Mela Mistefa Barzanî berdewam bûye heta serdestê Serok Mesûd Barzanî û ya berdewam e vê gavê li serdestê Cenabê Rêzdar Mela Mistefa Barzanî Cenabê Babûy ya berdewam e ev rêbaze ya dilê xelkî de çandê. Yanî we nebûye ke bê. Xelkekî li tirsê de ev tiştê kiriye. Memnû ew qedexe nebû ew ho otomatîken wekû eqîdeka bû çêbû. Eqîdek û bîr û bawereka we bi xelkê ya bi Şêxê Barzan hebû. Biçûkî li kur babe fêr bû babe li ewê dî fêr bû yanî êdî tê babe wê dar nebiriye weş nebiriye wê êdî tê babe bizneka bi xêr kirde yan çavê xwe yê de ajalekê otomatîken kurê ji dê lê fêr bîtin. Bi hendê kur bû babe diguhêzî te ve. Ev e mîratekî giranbiha ye li Şêx Ebdulselam Barzanî bû me vema heta vê gavê. Rast e. Em jî di vê mîratê parêzîn û bû newê li dû me ji tên îşladê di ser berdewam bîn. Kak Senar tu zanî mamosteyê behs kir ke ev kevin de zîyatir sedsala hebûy ev jîngeparêzîye belam ez dibêm nûke wekû cîlê nûke erkê me qurstir e li jîngeyê çunkî heca madê plastîk nebûne dûkel nebûye yanî ew madê Ew kargane zîyatir nebûne. Hokarê ciwan e hokarê jîngeparêz jîngepîskirinê nebûne bi cal bi hendê nûke er Seyareş zîyatir nebûne. Seyareş nebûne nûke erkê me qurstir e. Ew tiştê te behs kir bo jîngepîsiyê êk li wan sifre e wekî xanim dizanin tu bi xwe dizanin ka sifre madê plastîkî ka tiştekê çendê pîs e û nabijîtin. Tu dê heye sefrekê behsa qisê dê ser ceke rûnê wê sifrê dê rayê xwe sifrê dê rayê xwe dê helgire û rast dê havê. Ev ê havêtine dê bîte hokarek bo pîsbûna jîngê yan dibe avê. Berdaxê avê hate yê kiçike ew berdaxê kiçike yan keçikekê çayê yê like ew eynin jîngê pîs diketin. Nav naçîtin heba. Çalakiyet mirova hokar in. Heca ew çalakiye nebûne. Ev nebûne, ev tişta nebûne. Heca keçikê ihtimala te çayek têk daba silkekî darekê te darek veşkan bo te têk daba. Raya min Afret rolekî serekî dibînit li pakxayînkirina jîngey. Çunke afret dê hewl detin hem mindalê xwe tu sahib ailey. Belê. Tu şey. Nûke li zurbeya dewletê cîhanê di pêşkeftî erkê hikûmeta xwe sivik dikin. Çi dikin yanî dê mangê du roja sê roja çi kin het mala xwe de dê biçûkê xwe înin xwe bexşane dê çin dewrûberê cadê paqij kin dewrûberê mala xaniya û ciyê giştî dê paqij kin bo wê hindê belê bo wê hindê de ev biçûke li dahatî çav li wê dayikê biketin ew ê jîngeha xwe parêzîtin û pîs neketin. Ya ku te jîngê xwe parast an ku te mala xwe parast tu dê hikûmetê parêzî. Bizabit yanî erkê Te mala xwe parast tu dê hikûmetê parêzî. Heke te mala xwe neparast ev te dewrûberê xwe jî naparêzî. Ev te got li derveyê hatiye kirin. Derve li dewletê. Lêre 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 hatiye kirin. Lêre ji bizabit lêre ji dayikê rolekê karîgerê hey li ser biçûkê xwe yanî fêr diketin ku jîngeha xwe parêzîtin. Bes tiştekê yanî zûr zûrê giring yê afretê di mal de eger te mala xwe parast, jîngeha mala xwe parast, otomatîkiyen ew zarokê ew biçûk dê dervey jîngeha xwe parêzîtin. Rast e. Hink wekû encûmena afretan teben tu wekû ew kadireka wan debîn ku plan hebîtin ke Xelka xelkê handin ku heyek eva te behs kide ke meydanî mindalê xwe dibetin jîngê pê xwe kide bên ku plan hebîtin eleqen gundê Kak Rêber ha afreta ne ha rêxrawa afreta ne mafê heme rêxraweke mafê her takekî Kurd e ku rênmaya derketibû beramberê xwe jîngê xwe biparêzî. Kak Rêber em bibore. Pêştir min û xatinê pêka çalakiyek hebû li devera me. Ege Te hatiye min dawî. Em çûyîn meydanoka xayîn keynewe. Meydanoka cêkî geştiyarî. Geştiyariye zor Xelkekî zor kî biyanî rê xwe diketê. Bes belê me xatinê zanî şahide. Em hindî geriyan û suriyan me sê çar elagî dikirşti xir nekirinewe. Eve jî dibîte egerê cihê xweşhaliyê ku meselen xelkê me yê gehiştiye wê derecê, wê têgehiştinê, wê seqafetê ku jîngeha xwe parêzît wekî mala xwe. Me divê zîyatir biparêzin. Çi bikin bo wê yekê? Ku me divê zîyatir bi xelkekê mamosta Senar. Me divê xelkek zîyatir hişyar keyne ve ku parêzîtin. Çi çareser heye? Bo eway xelk pabendî wan jîngeparêziyê bît. Me hem rêk yan wê viyanê dilê wan de çêkeyn ke jînge doz bin, jînge parêzin yan jî debî yasa yasa we tund bênekirdinê xelkeke xwe li wê hindê Ez bêm bila tirs nebî yasa tund nekirêtin baştir e bila viyaneke baştir e. Viyanê dilê wan de çêken xoşewîstiya beramber jînge û ajel û rûwek û sirûştê baştir e ew ê çunkî bi rastî em gelek ca dibênê gelek ca birader têne nek me dibênê lê derî Rafkirin qedexe ye, em dibînî kelîma qedexe ne, belam kultûr e. Fêrbûn e, xoşewîstî ye. Rav nahate kirinê. Hetmen Rav nahate kirinê. Rav nahate kirinê. Kak Rêber, heme şorişê ki li dûyekê Barzan, pêşmerge wextê li şaxê bûne, serma de bûne darê ter nebiriye, birsî bûne ajelê kîvî nekuştiye. Ev ev tirsê nebûye. Tirsê nebûye. Belkî wan eşq û viyaneke we dilê de hebû bû Şêxê Barzan, li dil netêla xoşewîstê wan de ev tişta nebûye. Eve mamosta eve min gelek pîremêr da zanî yanî ew nimûne dest xweş te behs kir gelek cay behs kir deyî gotî wellahî me xwardin nebûye pêşmerga asê bû dar darê hişik nebûye me me darê ter nebiriye ser ma bes bû hindê de em darekî xirab nekeyn yan em heywaneke kîvî nekujîn bo pêşmerga. Kuştina bilbilekê ya denga vê bilbilê. Dengeka çawa. Kak Nasir eger te kir de tirs heta tirseke diyare nake. Bes ke tirseke bezir bû dike. Derfetek de hebîtin. Derfetek de hebîtin. Wan xoşewîstî hebû xoşewîstî ke hebû. Min eger meselen basî Jîngedostî û mirovdostî û mirovayetî bikin, pêşmerge yekem kes e ke hinde û ciwanî jîngê xwe parastiye. Yanî eger ku em fikir lê bikin no jiyan çend pêşkewtin bûye. Pêşakî taze nebûye lanê jîngeke her xwe xawîn bûytin. Ew hinde madeyê plastîk, gazî petrol ew gaze sirûştî ew gaze sirûştî û pîsane ke li seyare meselen ew benzîn ew şitane nebûbêt. Belam êsta pêşmerge yanî ew qurbanîdere ye ke li mêjewe Xebatî kiriye bo ragirtinê bistêk xakî Kurdistan. Ew Ême pêwîst e. Ew çalakiya efû ew çalakiya te behs kir dey Şirêxan ke endama wan e gotî em çend roja danîştîn me ku bû nekir ka em ciyekê hilbijirîn kirş lê bîtin bo ew ê helmet bû helmeteka jîngeparêzî bû astê Kurdistanê bû. Roja cîhaniya afretê bû heştê maris bû. Meş me got dê çi keyn çi nakeyn me fikirêt xwe kir neve dige cemaeta afiretan me got em dê helmeteka jîngeparêziyê rageyînîn. Biçîne cihekê xawîn keyneve. Biçîn cihekê xawîn keyneve bes bi rastî yanî me zor cî hilbijartin pêşwexte em çûn me seredan lê kir çi kiriş nebû. Ew cihê em çûynîş Yanî kiriş zor zorê kêm bû. Yanî me. Xwe şahid bûm min zor mandî bûm zor geriyan heta hango. Bizabit. Hindek kir heta heş bû çi bû? Li bin teraşekî bû yan li bin berekî bûye. Neku hene ve kutubê kirşê pêrî werkire. Hindek xweşekî dewrûberî cadê hebû yanî bi rastî. Ev xweşekî xelkê deverê niye. Belê gileyê me hey gelek cara geştiyar tên. Geştiyar in. Me hez tên ha em hez tên xelk bêtin Vi siruştê ciwan bînîtin, beşdar bî li vê siruştê wê ciwan, xweşiyekê lê bibînîtin, vîyoyekê ciwan, oksîcîneka baş. Belam em birayane dawakarîn ew geştiyarê tên yanî bi rastî miraata vê deverê bikin. Vê deverê bikin, dabû nerîtî wan ciwaniya bi siruştiyê biparêzin. Bi rastî jî yanî jînge pîskirin Egerê zor ne belavbûna nexweşiya ye. Yanî em bû yanî bi destê xwe xwe nexweş kein. Jiyana xwe têk didin. Jiyana xwe têk didin. Ev nexweşiyê di ser demaneyek nûkeyê hatî bawer bike zorbeya wan dibên 60 sadeya wan li ser jînge pîsiyê ye. Hemî keş û hewa ye. Eger em jîngehê xwe pîs nekein, keş û hewaya xwe pîs nekein otomatîkiyen em nexweş nabîn. Taybet nexweşiya şêrpence. Yekî li nexweşiya here berbilawekanê ciyan ke zorbey xelkî bi destê wê narên yanî ew nalandine hokareke bo jîngeparêziyê. Yanî ême eger jîngê xwe parêzîn, mirovayetiyê parêzîn, dahatuwa xwe parêzîn. Eger tu piçek viyan xweş bê. Em kel seme genca, seme genca kak rêber çi pêwîst em bikin ku xelkekê hişyar vekin. Bo yekî jîngehê her pîs nekin. Ez hez ez heme car dibêm li ser qisa yanî cenabê te ji em ev kulturê beyne ev dervey sinûra de sinûrê de vere Barzan. Em wekû rêxiraw wekû genç wekû mîdya mîdya karîgeriyeke zor e hey se beşdarîkirina xelkê. Rast e. Her tu debî nek qise debî tu beşdarî xelkê devera bînî rêxirawa bînî genca bînî heta qutabxana bînî zanko bînî bêne êre meydaniyen deverê bibînin. Taze wextê em hatin meselen pîrejinekê kêş xert kir deve. Yekê dar çêk kir. Eger ew xelkê devere derve hate sinûrê ew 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 tişte ew kulture dît ew xoşewîstiya jînge çavê xwe dît ekîd ew kulturê jîngeparêzî dê veguhezîtin. Ew xwe plana me şewe em wek rêxirawa kevnar wek xelkê deverê em me plana heye em bi kulturê veguhezîne deverê dervey devera Barzan. Hemû bes hûn got tenê pê çi nabî. Kak Nasir tu zane çi bira. Meselen xwe xelkê deverê me got li viyan de ew tiştê nakin. Rast. Vica bo ew kesê dî ke ew viyane nebît bo vê malê divêt yasa hebît. Xoşbextane hikûmeta kabîna nûyê girîngiyeke taybet a dayê layenê jîngeyî. Yasa jimare 14 mad yek taybet e jîngeparêziyê û ajel dostiyê. Ew muhîm e yanî lanê hikûmî şaw kar bikin. Rast e. Mamosta bêcgel ewêş eger em bêcgel rolê hikûmetê ke yasa bo derkirdeyî cihê xoşhalê ye ku nivîsîngeha rêzdar cenabê Mela Mistefa Barzanî ge hatine werzê biharê rênmayê jîngeparêzî û heta rênmayê şêwazê kina giyayê biharê ji taze em ê di werzê biharê de ma wek pêşnûke yanî rênmayê tatê hem bo mixtarayê tatê hem bo ragiyandinê tatê hem komele rênmayekê derkirdi bo şêwazê kirina giyayê biharê. Mamosta giyayê biharê yanî taze metirsiyeke zor rast e tu dizanî. Rast e. Me me ca taze hetmen xelkî mentîqa me piçek baştir tê digetin. Li cara. Cara da bi rehe veyne der me nedizanî şîn bûne ve çer ne şîn bûne ve me tiştê wan nedizanî. Bes taze rên mayê de me ku te hîna der na şîn nabî te ve. Batalyona jîngeyê me wek batalyona jînge parêziya devera Barzan ku cihê destxweşiyê ye bi rastî ku tîmê wan berdewam nav siruşt û nav jîngeyê ne. Me serdana wan kir gotî me lêkolîneweka kir dey. Yanî metirsiyeka gelek heta geştê xeta sor. Ew metirsiya li navçûna giyayê biharê ya geştê xeta sor. Li ber hindê bi tensîq dike qaymeqayimeta qeza Mêrgesorê û betalyona jînge û me wekû rêxiraw re'ya me hatiye wergirin û jêr çetra nivîsînga cenabê Mela Mistefa Barzanî puxteka rênmaya derkirde. Yanî ew puxta rênmaya dibîte hokar ku ev giyaye eleqen bête ragirtin. Aga derkirine veke ya da xelkê wê ya gotî giyay li bin ve raneyîne derê bo yekê da salekî dî eynen şin bibîte ve bi ciwanî. Tu lê re ke gundên gûyî nêzîkê li çiya herca tu rengê li dewrûberê gundê te têra xwe giyayê biharî kir bî vê gavê. Taze. Min taze bû dava ku em dirçe deyê biçîne serê çiyaya. Çend kîlometrek. Li zamanê hecar dayikê me çi dikirin? Ke biçûkê wan pê gehişba yanî biba çûba qonaxa pêgehiştinê çi dikir? Da çekî dete destê zarokê xwe de bête here bergiriyê li xaka xwe bike, welatê xwe bike. Eger te vêt nû ket û welatê xwe parêzî, Pêwîst e qelemê xwe, qelemê xwe. Dê biçûkê xwe han dey. Bi çi? Bi qelemê xwe, bi jîngeparêziya xwe. Eger te jîngehê xwe parast, te biçûkê xwe we fêr kir ku jîngeha te parêzîtin, her wekî te te miletê xwe, te te xaka xwe hemi parast. Bêguman ez gera cenabê tu me. Qelemê xwe bayê komelgayeka pêgihiştû têgihiştûn hebîtin ne ya paşveketî ha. Pêwîst e em ez ziyatır girîngiyê bi dar û barê xwe bidin. Em meselen jingê Barzan zor girîngiyeka taybet ya hey. Çi li rûyê darbirê newe, çi li rûyê giyanewere we, çi li rûyê jîngeyekî pak û xawên, jîngeyekî zor baş. Bo nimûne ême her keş û hewa her ewe nîye ke meselen ême li nav darûbar da danişîn û kiriş û zibl û xaşak xir dikîn. Layênî kiştûkalkirdin debête hokarî pîsbûnî jînge û linavbirdinî xak. Bo nimûne xakî tift û tirşman heye, Kertîk aborî jî degirêtewe. Her babetêk ke li welat de pere bisenêt û girîngî pê bidêt, layênê aborî li pişte we ye. Bo nimûne eger bê tu jîngeyê xwe me neparêzîn û her wiha bibê te hoy li navçûnî xak, ême tûşî qeyranekî darayî debîne bi hoy ewê ke layênê aborî man xirab dibêt kiştûkal li nav diçit. Boye ême pêwîst e girîngî bi xak bidin çunke ew plastîke bo çendeha sal natwane şî bêtewe li ser em xak e. Pêş em daxilî bername bibîn Belê. Te nimûneka zûra cana zîndî hel li ser xwe, mala xwe bû me behs kir. Ez hez dikim tu wê nimûnê ji yanî behs kê bû bînerê me ka. Belê. Taze bavê min zor zor girîngê bi jîngeyê de. Zor zor girîngê bi jînge û dar û bar û dirext û ewanê de. Meselen em ê gund dida. Darbirîn yanî nik me nek qedexe ye. Em xwe meselen eger bêne goristana me. Ne behsê sifrê. Sifra seferî ew ekîd ew qedexe ye mala me de. Bes bes bê digel hindê em. Bo sifre qedexe ye mala me. Çunke hem tiştekî ziyanbexş e. Hemê ji bîte hokarî ew ye ke me ajalê xwemalî heye. Ma nakirî tu bibe en bi xwe rayê xwe helgirî rev ciwan serûber pavê sîlda kirşi da. Me hemû de. Kar neyîneke baştir e. Dê bînê parçek jê vebû. Ew havêtina nav sîtilê ji de Her dê jînge pîs bîtin. Ciyekê dî. Belê. Heger çû wê cî ew cî ji dê pîs bîtin. Dê bîte egerê hindê heywanatek çîte ser. Teban taze cê danîştname Gundê Bêdiyal e. Rast. Ke gundekî Mesîhî nişîne birayê me yê Mesîhî ne. Ti serincê min rakêşa. Belê. Em êsta meselen em hemû misilman in elhemdulillah. Bes ew e ciwantirîn tişt yanî pêş me ye. Mesîhî û misilman pêk ve dijîn. Belê cî em lê gundê bê diyar e mesele. Gundê bê diyar ev e. Taze ew e ciwantirîn nimûne ye bo pêkeve jiyanê. Rast e. Mam Kak Nasir pêkve jiyana mirovî ye hey ez hemû dibêm pêkve jiyana sirûştî jî heye yanî dike sirûştê tu pêkve bijî. Girîng e çend girîng e. Xwe pêkve jiyana mirovî dige ev gundê devera Barzan ku take gund e li devera Barzan li yê Mesîhî ye. Rastî mirovê wan mirov rehm bo çîtin. Hewiş ku me dibînin me wan rehm bo me têtin. Em hindê têkheliyek bûy. Em zor zorê têkheliyek bûy. Kultur û dabûnerê wan wekî me ne. Kultur û dabûnerê tu edat û teqalîdê wan xir eynin barzanî ne. Eynin wekî di mentîqa me ne. Meselen heke ew çine cihekê dî Kes nizanît mesîhî ne. Eyn cilûbergê wan Barzanî ne eynin. Afretê wan eyn cilûbergê me hew qula wê çi ye eger bi rastî em gelek cara mirov hesûdiyê pê dibetin. Em bên basî pêkvejiyana Barzan bikin. Li serdemê Şêx Ebdulselam Barzanî ke gundê Barzan hebû hem cû Krîstiyan, Misilman mizgeft kenîşte. Ev her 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 sek pêk ve li gundê Barzan hebûn. Bi gavêş yanî duwarê wan kevne, duwarê wan li wêrê may. Me dawaş kiribû ke ew tekiya û qutabxana Şêx Ebdulselam Barzanî bîne nûkirine ve bû ziyatır girîngî pêkvejiyana wê wexti bide. Berdewam bise yanî wekî muzexanekê lê bêt yanîş hem qutabxana wê nû bikene ve. Ta çend yanî bi rastî giring e qutabiyet me yê zankoyê heta yê mektebaş eva evê evê bibînin eva dêr û mizgeft û kenîşte rexêk yanî meydaniyen bibînin. Çunkî dîtin ferqe dige dige yanî şefeyê zor zor ferqe. Zû zû çalakiya bo bike. Rast e. Ca eva hinekî li gundê Bêdiyal em em bînîn çavê xwe rengdaneva rêbazekê ye ke dibêne rêbaza Pîroza Barzanî rêbaza Barzan yanî bi rastî em îş perwerde û qutabiyê wê rêbazê ne helbet heta tu neheye nav gunde Tu xelkê wan nebînî tu nizanî ke eve mesîhî ne. Ez hez dikim eva eva lêre guzerê tên li heme Kurdistanê pêk ve jiyana mirovî min gotiye hey û ya ez heme cawa dibêm. Pêk ve jiyana mirovî me hey û pêk ve jiyan de bî dige siruştê ji te hebî. Yani tu dostê siruştê bî. Gelek cara biçûk min ê nav gundê dîtê hel nav gundê yanî dibînê pişîlek anku kitkeka pêşkestê yanî yê çûyî destê rehmê pê de birdey. Ya îna ya bi xwe dan kide ava dayê heta wê rojê pêşangehek hebû ez bi xwe beşdarî pêşangehê bûm. Cemaetê gelek hêlîne çêkiribûn hêlîn û min gotê ev çi ne got bo hêlîne çêkirin gotê ev bû hindê ez zistan teb'an payîz bû gotê ev bû hindê eger zistan bi ser de hat îhtîmale simûrek hewce bîtê yan çîçkek hewce bîtê dê bîte hêlana xwe dê xwe tê da germ ke deve zor cariş min dîtê mamosta mamosta Li nav xwedî gora tu yê wextekê sayek ew bibû, birîndar bibû, rengê hingo derman kiribû, hingo xemeke zorî jî lê xwar bû. Ez êm xwedê xweş lê beşdar bibûy. Ew çenda giring bû. Dixoy mirov dige ajel e tebiya dostekê, ku dige mirov dige mirove dost e, tebiya weş mirov dige ajel e dost bîtin. Ajel rehtuberek e, hest çi naketin, tu bi kuje tu bi kuje çi tişti naketin. Îla tu dige zorê dost be, yê nerm be dige zor yanî ziyatirî mirov be dige ajalê mirov dost be. Ev ê havîna çû ez serûbar bûm. Min dît du kotrê nav avê keftê nav avê denî pert xolê den yê nayêne derê. Min dîtin du genc çûn mele kir çûn xol metirsiyê de çûne wêrê ew du kotir rizgar kirin. Li ber hindê niye xelk me bibînî ke ev nimûneyê nav me de ye. Belê pêwîst e xelk bibînî da Bizanî ke me çi şanaziyê te. Û dest xweşiyê dikirin got ken ku hingo lêre em zor tişta hel hingo fêr bûm. Rastî hinek tişt min hene bizanî ez hingo fêr bûm. Dest hingo dixweş. Bêguman ême perwerdeyê destê rêbazeka gewre ne mezin în. Ew ji General Mela Mistefa Barzanî. Çunke li pêşa çendîn şer û şoreş kirdîne. Seray ew ê ke dîl ji ketine nav destê tu wê te azad kirdin nanê dayê ew ê te awa dayê. Hevalan Bernameyê me wextê me kotayê pê hat zor xweş bû giyan got giftûgoyeke xweş bû lêre dêne kotayê bernameyê xwe zor spas bû. Dest xweş destê te ji xweş bin.